بارگهên leşkeriyên serbêçekdarên Desteya Tehrîrê Şam ve lê derdora bajarê Idlibê ji aliyê baleferên Rûsî ve rastî êrişên esmanî hatin. Ajansa Sputnik serzarê jêderên xwecihî belav kir ku îro roja sêşemê baleferên çavdêriyên Rûsî karî liv û tevgerên çekdarên Desteya Tehrîrê Şam bişopîne ku wan çekdaran çek û moşek ji gundewarê Idlibê berev derdora bajarê Idlibê veguhestin. Jêderê serbar kir ku wan baleferên Rûsî 18 êrişên esmanî li her yek ji bajarokên Korîn û Fêlûn û Bikfilon lê derdora bajarê Idlibê û derdora zindana Idlibê ermanc kirin. Jêderê balkişand serwiyekê ku di encama wan êrîşan de hejmarek tank serbarî sê embarên çekan yên çekdarên Desteya Tehrîrê Şam rastî ziyanê hatin. Dê çarçoveya mihanîsanê de jî baleferên Rûsî 14 êrişên esmanî lê dever û embarên Desteya Tehrîrê Şam li gundewarê Idlibê ermanc kir. Jêderekî leşkerî eşkere kirbû ku di encama wan êrîşan de hejmarek deverên leşkerî lê Ehraş û bajarokê Besimqol û Irmiccoz lê derdora bajarê Erîha bi awayekî giştî hate rûxandin. Serbarî ku hejmarek çekdar bûne qurbanî. Ji aliyxwe Wezareta Berevaniya Rûsî jî dê 13 mehê de ragihand bû ku wan bê baleferan embarek serbêçekdarên Desteya Tehrîrê Şam ve lê bajarê Idlibê ermanc kirbûn. Jêdema lawazbûna rejîma Esed dê sala 2011 de û welatê Rûsya piştevaniya rejîmê kir û dê sala 2015 de Rûsya birengekî berfereh destê werdan di Sûriya de kir û hêzên xwe şandin Sûriyê. Her wiha êrişên esmanî û bejayî li dijî terorîstan encam dan û di encamê de bi hezaran ji welatiyên sivîl bûne qurbanî.